Ez jî spasî we dikim, spasî her qenalekî û dengê azadî bû wek dibên sedemê ku azadbûnê min. Bi rastî wek dibên 25 10 2023 rojekî wek dibên ne baş bû. Rojekî em bêjin tarî bû. Rastî min jî wek çawa min jî hesab nedikir ku rastî rojekî wisa bêm. Yani wek dibên wek mawayekî demdirêj li Başûrê Kurdistanê karê rojnamevanî dikir li ajansa Roj News di beşê Erebî de. Ji bo serdanekî vegeriyam Rojava. Ew jî mawayekî kêm ma. Nêzîkî 20 roja ma. Piştî wê di 25 mehê de 2023 mehê de. Ez vegeriyam Başûrê Kurdistanê. Lê wek dibên hatinê min û rûniştinê min li Başûrê Kurdistanê bi şêwazekî fermî bû. Em bêjin yani mafê ku ez li wir bijîm diyalê hiqûqî de diyalê qanûnî de meselen hebû. Ji ber wê mesela ti pirsgirêk tune bû ku çûndin hatinê min astengî bike yani. Ji ber wê jî min dîsa ez vegerîm Başûrê Kurdistanê li ser wê esê jî biçûma paytextê Iraqê li Bexdad xwe re rojnamevîn dewam bikira. Wek dibên erkeke. Lê bi rastî min min pê min wisa hizir nekir ku rastî pîlanekî girtinê werim kirin. Piştî ku derbas bûm ji Rojava hatim Fîşxaburê li wir êdî wek dibên dest bi pêlanê girtinê hat kirin. Em bijin muamelê min piştî ku em bijin cewazê xwe û kimlikê xwe van tiştan hemî dan cihê pasporta ku ji bo derbas bim. Ji min re got bisebire. Saetekê mesela ku rûne bisebire. Ez saetekê wek dibin sekiniya. Piştî wê ku saetek din bisebire. Wê de min fêm kir yani tiştekî ewlekarî heye, tiştekî emnî heye di vir de. Piştî wê hêzik hat. Em bêjin çend kes bûn. Wan êdî hatin dest bi girtinê kirin. Yani girtinekî çawa ne şeklekî fermî. Bi şeklekî em bêjin pir normal yani. Ka were vir nizam çi ku derane birdim wan tişna. Lê min hezir kir yani. Ketim wê şikê ku ez hatime girtin lê îşta jî fermiyet dest pê nekirî. Fermiyetê girtinê yani. Lê wek dibin mafê tu kesî tune ku di hindirî sînor de min bigirî. Ji ber ku her tiştekî min qanûnî bû. Yani mesela em bêjin naxwazim bi xêrhatinê min bikin dikanî ji min re bigote vegera Rojava. Mesela navê te memnû derbas bî, qedexe ku derbas bî Herêmê Kurdistanê. Dikanî vegerê ma. Lê wan ev tişt nekir yani. Ji ber wê jî dîsa yani hinek lêpirsîn li hat kirin di hindirî me'berê Fîşxabûr de. Teqrîben bayê saet û nêvkê lêpirsîn hat kirin. Êdî harta demê lêpirsînê de min fêm kir yani rewş çawa ye. Hatime girtin der vir de de. Piştî wê saet teqrîben bû 4:30 ji min re got herin. Yani piştî ez derketim ez çawa bêjim mesela di me'ber de êdî seyare neman. Yani erebeyek ku ez pê vegerim Silêmanî neman. Cerwan got pêlan got were em ê te bigînin garajê Dihokê li garajê Dihokê tê herî Silêmanî. Yê min fêm kir yani xelas yani hatim girtin. Piştre em bi hev re çûn. Heta Dihokê piştî nava Dihokê em derketin cihekî çol bû. Sekinî û dest bi wek dibên girtinê fermî hate kirin. Li wir destê min kelepçe kirin serê de jî wek dibên ez dirêj kirim gudî serî xara neke. Hêzekî emnî bû yani girdayî Partî Demokratî Kurdistan bû. Yani em bêjin ne hêzê asayîşî jî bû. Hêzekî sivîl bû. Yani diyar e hêzekî emnî taybet bû. Li wir dest bi girtinê fermî hate kirin. Piştî wir em derbasî wek dibên Artık lêpirsînên din hebûn. Piştî wê mesela ketin zindanê. Yani tahrîben Em bêjin deme ez hat yani fermî hatime girtin de jî çavê min girê dan û wek bên kum xistine serê min der van tiştan. Nêzîkî teqrîben 7-8 saeta wisa çavê min hatibû girêdan. Piştî wê xistime zindanê. Di zindanê de mam. Yani min fêm kir êdî zindan e. Gelek kes tê de hebûn di wî zindanê de. Zindanê Dihokê bû ya. Cir dibêjin hewşikê. Zindanê hewşikê. Taybet e bi madeyên teror van tişna. Li wir êdî min fêm kir xelas. Ketim zindanê, zindanî hene darim. Di wî şeklî de çawa min êdî wek dibin ez jî diyalî xwe de rehet bûm. Xelas ez hatim nav zindanê êdî baştir e ku ez bihatima tiştek din bihata serî min. Texmînê her tiştî dikir te zanî. Lê bi şêwazê ku hatime girtin şêwazê revandin bû. Te zanî yani ne şêwazê girtinekî fermî revandin bû. Îcar li wir min fêm kir ku di zindanê de me û dest bi proseyê lêpirsînê van tişna hate kirin. Mawek demdirêj li wir mam. Teqrîben heta heft meha di wî zindanê de meselen bê agahî bûm. Agahî me meselen ji kesî wernedigirt. Ya jî mafê ku ez bi parêzer re biaxivim, mafê ku meselen ez telefonekî bikim malbatê re yan jî bi kesekê re nebû. Lê tabî sicnî din hebûn yani. Em bêjin ziyarê wan dihatin, malbatê wan dihatin. Lê ê me nebû. Yani wekî min kes yani yani kesî nizanin ku ez ku heya go birin werin cem min yani ziyaret bikin. Gelek car hinek carê min dibîstin yani nûçe dibîstin. Hinek radyo hebû meselen me ji radyo dibîst. Ku ez hatime girtin û muhamî tên serdan dikin û nabêjin ku li vir e derhano. Yani wek çaw şeklekî heta heft meha û çend rojek bûn. Di wî fetrê de yani pişt em bêjin şeş meh û nîva şûn da carekê lijneyekî hat sê kesî bû. Ew jî lijneyê mafê mirova bû. Ê Dihokê bû. Wan hinek pirsyar kirin yani min jî bersivê xwe da. Min got yani ez hatime revandin û ev maweyekî dirêj li vir im zêdetirî şeş meh li vir im. Yani kes nizane ez li ku me. Ez li vir hatime girtin. Yani mafê min heye ku ez telefonekî bikim yan jî muhamî were cem min ku ez pê re deng bikim. Ê wan got em ê wek dibin çawa hinekî alîkarî te bikin di wê mijarê de. Teqrîben hefteyek ser re çû wan tişt nekir yani bi rastî. Piştî wê serokê lijneyê mafê mirov ê Dihokê ew hat. Me dîsa bi hev re em rûniştin. Dîsa eynî pirs û eynî cewab û em bêjin mafê xwe min xwest û van tiştine. Got ez ê ji te re çareser bikim. Ez jî her li hêvî bûm ku em bêjin muhamiyek were yan jî kesek were yan jî Em bêjin telefonekî ez dikaribim biaxivim bi kesekî re. Min herî kêm zanibim ku ez li vir im. Yani zanibin ez zîndanê de me li gel hêzekî hatime girtin. Wî jî wek dibên tişt nekirê. Piştî wê mawê deh roja yani artık taqrîben berve heft meh ve çû. Heft meh çend roj çêbûn. Serokê lij wan bijim serokê lijneyê bû yan jî yek amê lijneyê mafê mirova bû. Ji Erbîlê hat, ji Hewlêrê. Navê Silêman bû. Em bi hev re rûniştin em maweyê saetekê. Ew ê got ez alî karî te bikim. Li min jî re got heger tu ji wek hevalê xwe bikî hema em xatir ji vir ev bixwazin û ez biçim ciyê xwe te biçî ciyê. Got na ez ê alî karî te bikim. Daxwazê min ew bû ku ez yekser muhamî xwe bibînim. Demildest yani. Piştra got tamam got daxwazî ki din derman tişta heye mesela min got na tenê bila muhamî were. Ku ez zanibim ka ser çi suc yani suc çi ye sedem çi ye ku ez li vir im. Ev zêdetirî me bêje me bêje heft meh ez li vir im bê suc im bê sebeb li derê me. Ez dixwazim ji xwe fêm bikim ka ez çi me te zanî. Yani heta îfadeyê ku min dane li derê jî min nizanî çi ne. Em bêjin li ser çi pencamor min lê xistiye ez nizanim. Piştî bi rojek du roja bû muhamî hat. Wazanim 22 yan 21 yan 22 eyarê bû. Mangê Gulanê bû. 2024 bû. Li wir muhamî hat. Ew jî qederê 5 deqa em bi hev re man muhamî. Piştî wê dî muhamî nehat. Yani gelek pêwîstiyên muhamî hebû di fetrê de ku ez bibînim. Yani hêdî wek hêviyekî ji min re çêbû. Yani xelas ez bêm dadgah kirin cezayê min çi ye li gorî wê baştir e. Yani çawa em bêjin sicnekî ez nexlê sicnekî din bibim. Piştî di wî sicnê de ber ku hinek zerf û şurûtê wî sicnê ne baş bûn. Mesela piştî ez hukm bûm herim çaksaziyê mezin ê Dihokê dor hinek derfet hene. Yani em bêjin derfetê peywendiya derfetê meselen tu ji xwe re bixwînî derfetê te jiyanê diha baştirin. Her min ew hêvî dikir yani digot bila çend sala ceza bidin min mişkile tune bes ez ji vir derkevim. Vî sicnê derkevim. Gelek hem di gelî cesteyî de hem di gelî derûnî de hem di gelî fîzîkî de yani gelek nexweşî bi te re çêdibin. Mecbûrî ku tu xwe ji wir bi şeklekî yani wek dibin tu hêvî hukmekî mezin jî dikî lê tu ji wir derkevî. Piştî wê mehkemê yekê dest pê kir. Wazanim 30 Hezîranê bû. Li wir dest pê kir mehkemeyekê. Piştî wê mehkeme tecîl bû. Mehkemeyekê de çû celseyê du. Bîstîneyî heft bû. Mangê 57 2024 bû. Li wir di nava çi di di mehkemê de jî gelek yani hem min parastinê xwe kir. Yani wekî mecbûr e ku tu parastinê xwe bikî. Gelek cara mesela qadî mudaxale dikir got naaxife. Lê ez mecbûr bûm mesela hinek yani rexmê ku yasayê mehkemê min şikandin di wir de lê mecbûr bûm mudafeayê xwe bikim. Tîmekî parêzere hebû heft kesî bû pêk dihatin serpeşîriya Beşdar Hesen ku ew parêzerê sereke bû di wir de gelek ket ji wî da di vê proseyê de. Wan jî mudafea kir. Serokê Lijneyê Mafê Mirova jî ê Dihokê jî hazir bûbû di ewê de, di mehkemê de. Hinek saziyên din jî hazir bûn di mehkemê de. Her wiha mudirê sicnê jî hazir bû. Yani mehkeme teqrîben du saet û nîv berxwe da. Piştî wê nîv saet navber da. Piştî nîv saet navber da yekser ceza da. Cezayê sê sala ser min hate pesandin. Îcar cezayê wek dibên li wir jê dibên qifil. Yani 12 heyv bi 12 heyv 12 heyv. Normalde di zindanê de eger tu hukm bû ne heyv. Yani sal bi ne heyv lê yê madê ku ez ser hatime hukm kirin 12 12 heyv qifle. Yani sal qifle. Ji ber wê jî min nexwest Yani o yekser ji mehkemeyê derxistin yani. Hêzeke emnî jî hat ama yekser ji mehkemeyê derxistin birin. Yani di wir de min nehişt ez dîsa muhamî xwe re biaxivim li derê. Ka em çi bikin. Ramî got mesela biryar hebû qadî deh deqe dabû muhamî ku beriye got ez bêm dadgehkirin. Mafê muhamî hebû warê gel min deh deqe bi destûr yani. Bi mesela nîqaş bikin beriya mehkemê lê dîsa hêzekî hêzê emnî nehiştin em biaxivin. Yani yek bêjin ew hebû deva çi ew yek tohme hebû ew jî têkdana asayîşê Herêmê Kurdistanê. Têkdan mesela car têkdan gelek cûreyê wê hene. Mesela em bêjin diyalî teror da yan jî diyalî sîxorî da yan jî diyalî em bêjin tevlihevî da. Ew tê yani gelek di bin wê madê de gelek ew feqere hene. Ê min jî yani têkdana asayîşê Herêmê Kurdistanê. Wek dibên bi erebî jî dibêjin cerayê meses bi em dewlê. Li ser wê madê ew made jî salê 2003 hatiye pesendkirin di Herêmê Kurdistanê de li Parlamenê Herêmê Kurdistanê li ser wê madê ez hatim dadgehkirin. Yani tuhmeyekî batil bû. Mesela qadî re mesela gelek me nîqaş kirin demê dadgehê de. Min digot belge ser min nîn, îhtirafê min jî nîn. Mesela her wiha bi şeklekî fermî hate me Herêmê Kurdistanê, ne bi şeklekî em bêjin qaçax yan jî em bêjin min çek dest min de nebû yan jî em bêjin tiştekî xeter di destê min de nebû ku têkdanê Herêmê Kurdistanê bikim, asayîşê Herêmê Kurdistanê. Lê qadî iqna nebû. Lê avantajê min hebû di wir de. Mesela her digotin ne rojnamevanê. Rexmê mesela girêbestê min li gel Roj News hebû di dadgehê de. Nasnameyê min rojnamevaniyê hebû. Mesela muhamî hemî tişt berhev kiribûn. Dan pêşê dadgeh lê dîsa dadgeh pê iqna nebû. Ew ji ber wê mesela ceza hate birîn. Lê piştî ku dadgeh temîzî dadgehê temîzî 28 11 2024 biryar da ku ez bêm berdan. Lê kengî hate weşandin, kengî cîbcî hate kirin, yanî wek min di rayê giştî de hate eşkere kirin di şeşî mehê yek de 2025. Yani piştî mehek û çend roj e. Em bêjin mehek û 10 roj, mehek û 5 roj e. Bi fermî hate ragandin. Yani heta dadgehê dadgehê kirina min jî mesela di dadgehê de hiqûqê de yani wisa ez pê hesiyam. Yani biryareke emnî bû ne biryarê dadgehê bû. Ji ber ku mixabin di Herêmê Kurdistanê de her wiha mesela li Iraqê giştî dadgeh fermet yani serxwebûn hatine. Mesela em bêjin gelek cara mesela muşkile çêdibin navberê diyalê siyasî de. Hikûmet herêmê xwe dibêje dadgehê mezin ê Bexdadê ne serbixwe ye. Rexmê ku mesela dadgeh di sîstemê Iraqê de gerek serbixwe be. Yani ne girêdayî dewletê bê, ne girêdayî hêzekî emnî bê, ne girêdayî kesekî bê. Lê herêmê Kurdistanê ev tişt tune. Yani birya biryar ne biryar dadgeh dadwar e. Jêr bandorê desthilatdar in, desthilatdarî de. Mesela bi rast e belkî dadgeh diyarî bêjin di dosyeyên biçûk de mafî yani hêzê emnî mudaxale nekin. Lê dem wextê dibê rewşek siyasî yan jî rewşekî teror yan jî em bêjin rewşekî emnî bi giştî hêzê emnî biryar didin. Yani wek dibên biryar ne destê dadgehê. Ji ber wê jî biryarê dadgehkirinê min biryarekî emnî bû. Ji ber wê jî mesela dadgehê temîzî dadgehê tawana yê temîzî li Erbîlê ev tohmeyê ku hatine ser min hemî red kir. Ew jî bû sedem ku mecbûr bûn min azad bikin. Bi rastî jî yanê heya azadbûnê min jî dor de min dîsa bahar nedikir. Ya heta rojê ez derketime yani eger ji hatime rojava dîsa min yani her di xeyalê min de bû ka van yani mesela çima sedem çi bû ku hatim berdin. Ne tenê em bêjin zindanên Herêmê Kurdistanê di jiyanê tev de. Demê tu dikevî dibin çav dibin binçavkirinê de hêzê emnî muamele li ger her kesekî bi şeklekî tund muamele dikin. Yani çi diyalî fîzîkî de be çi diyalî derûnî de be. Lê ew zindanê ku ez tê de mesela rast e hinekî belkî diyalî fîzîkî de hebû. Yani tade hebû. Lê rêbazê em bêjin lêpirsînê yani pir ecîb bû. Te zanî. Piştî ku ji lêpirsînê ku tu xelas dibî wez bên te ji derbasî mesela artık merheleyekî din dibî. Yani bin piştî mehekî lêpirsîn xelas bû ev tişt xelas bûn dît dikevî qonaxekî din. Qonaxekî şerî teybat, şerî derûnî. Mesela em bêjim yani mînakî basît bidim. Ew tu kesên ku bi te re ne bi tohmetê DAIŞ hatine girtin. Mesela gelek cara ez difikirîm yani. Çima mesela ez bi wan bi hev re ne. Girtîgeh mesela ew jî mesela hinek ji wan belkî bi tohmetê DAIŞ hatine girtin. Lê hinek wan belkî DAIŞî bûn jî te zanî. Lê hinek hatin hukmkirin ji wan mesela bi isbat bûn ku DAIŞ in. Mesela û xelkê Iraqî bûn te zanî. Mesela ev pir ji xwe pirs dikir yani çima em ser di navberê yani bi hev re li vî mijarê mesela di vî qaîde bi hev re ne te zanî. Yani çima mesela Kurd başka nebe çima mesela Kurd li cihekî din bê ev mesela. Ê ku tawanê teror kirine li cihekî din be. Lê ev gelek yani şerê taybet yani wek dibin ya li diyarinde gelek zehmetî min dikişand. Her wiha mesela şêwazê girtîgehê mesela. Em bêjin li cihekî ku 15 nefer yani 15 kes gerek tê de bimînin. Car hejmarê me digihîşt 25 kes, 30 kes, 33 kes. Yani cihekî teng da. Te zanî? Yani em bêjin yani wek dibin çawa tu li gorî rehetî xwe tu nikanî binivî, tu nikanî xew bikî, tu nikanî tiştekî bikî te zanî? Yani tu wek dibin mehsûrê. Ya din jî meselen şêwazê meselen em bêjin Işık li ser serê te her heye. Em bêjin xurfeyekî biçûk heş bejar tur mesela ser serê te ne mesela tu nikanî serê xwe rakî. Her wiha mesela hin dengên wekî muwalîda mesela ser serê te her veketiye. Zanî em bêjin ev şafatê mezin hene perwaneyê mezin ser serê te her veketîne bandorê mesela li mêjikî te dike. Yani tu nikanî bi kesekî re bidî bistînî li derê de. Yani taybet kesekî em bêjin rojnamevan bê. Yani wê çawa di wî ortamê de xwe bidê iqna kirin, xwe bidê iqna kirin ku ez li vir de me, xwe bidê iqna kirin ku li vir ez çawa bidim bistînî. Lê tiştî baş çi bû yani tu bi xwe bi xwe hêzê bidî xwe, tu bi xwe bi xwe moral ji xwe bigirî, tu bi xwe bi xwe meselen cî ku nexweş ji xwe re xweş bikî. Ew derfet hinekî li gel me hebû. Yani gelek kesan di wir de carê he dibûm alîkar ji gelek kesan re. Mere gelek kesan dihatin cem me bi derê ew jî bi tohmetê terorê hatibûn girtin. Min alîkarî wan dikir. Carê mesela ji xwe dipirsîm ya kes te alîkarî te bike te alîkarî alemê dike. Dizanî? Yani di wî ew de fikrê de ew dibûm. Lê min digot her wekî erkekî mirovî yani. Hinek hebûn gelek aciz dibûn, digiriyan, giriyê zarokê xwe dikirin. Yani em bêjin însanekî teme 50 salî werê di hemî te de bigirî, te zanî? Yani di wê astê de. Ji ber ku şerekî nefsî ecîb li ser tê meşandin. Mesela ji wan re dibûm alîkar. Mesela digot min digot tişt nabe, hûn ê derkevin, nizam çi yani belkî ev tohmet ne ser we bin, tehqîq xelas bê. Lê ji wan hinek hatin hukûmkirin bi rastî jî. Hinek hene mesela 10 sal ceza hatin lê birin, hinek hene 6 sal, hinek hene 5 sal. Yani ev şerekî yani derûnî zêde de dihate ser mêşkê min. Yani gelek caran mesela di wir de mesela derfetê xwendinê tune. Yani tu pirtûkê ji xwe re bînî tu bixwînî. Mesela tenê tişta bînî bîrê xwe. Te zanî ev tune bû. Tenê pirtûkê ev hebû. Quranê pîroz hebû di wir de. Wekî din tişt tune bû. Fe mecbûr mesela hinek li gorî şert û mercî heyî mesela xwe guncav bikî. Mirov heger xwe nikare di wî şerta de xwe bidê jiyankirin yani wek dibin li derve bi çawa bê dikanê xwe bidê jiyankirin. Lê di şert û mertê zehmet de mirov dikanê hinekî li ser xwe bişixulê ku dikanê xwe bidê jiyankirin. Yani bêjim gelek cara mesela radyoyekî me biçûk hebû. Li wir mesela em bêjin dibû derfet ku nûça guhdar bikim. Dibû derfet mesela hinek berra me guhdar bikim. Zaten sîstemê wê derê de mesela mecbûr ku saet heft tişyar bî heta saet du. Yani wek dibên wextê dewamê heye. Piştî wê mesela saet du heta mesela 12 êvarî 12 êvarî mesela mecbûr e tu xewkî. Mesela nameşî tu hereket bikî. Nameşî serî xwe tu rakî. Ji ber ku tu di bin çavdêriyê de yî. Yani derveyî çavdêriyê pasevan e, çavdêriyê bi qemîra heye. Yani her çavdêrî te dikin. Yek mesela em bêjin serî xwe rakî yan jî kesekî re li kêlek xwe biaxivê. Mesela herez tê, pasewan tê dibê serî xwe daxe, xew bike, nizam çi bike. Yani van şekil ne. Lê hin cara mesela hinek hebûn me wek dibên sohbet wisa bi dizî me bi hev re dikirin. Yani piştî saet 12 hêvarê sohbetên bi dizî behsê hinek bêrî anîna dikirin. Yani wek dibên behsê rojê berê dikirin der. Yani mecbûr e ku tu behsê van tişna bikî. Yani wek dibên tu royê xwe bidê meşandin. Ya jî yekî nû hatibê tu xwe pê re mijûl bikî. Te zanî? Yani. Ka tu ji ku derî ne ji ku derî yani wek dibê heta ew jî fêrî sistemê dibê. Yani ew avantaj bû yani çawa avantajekî çawa em bêjin ne qîmet bû lê mecbûr e tu xwe bidî û bistînî insana re. Êm jî mesela zimanê min erebî hebû ji ber wê hem ereb dihatin mesela me sohbet dikir hem jî kurd hebû jî me sohbet bi hev re dikir. Yani ser rewşê heyî ku me sohbet dikir me car bi car mesela kesên ku ji derve dihatin Me digot mesela ka derve çawa bûye, çi heye, çi tune mesela. Li Rojava çi heye, li mesela li Başûr çi heye, ka çi diqewime. Milet dibê çi û derva tişna. Van sehbetna mesela dibû wek dibên ji me re dibû wek nûçeyekî lezgîn hatiye berdestê me te zanî. Her me digot işte awa bûye, awa bûye, awa demekê wisa bûye te zanî. Yani her pêvajo me dişopand bi vî rengî. Bi rêyê radyo jî me hinek dişopand. Lê wek din yani tu nedî û nestînî bi kesekî re mecbûr bi tu bi tenê bî. Yani tu bi tenê bî jî heta fetirekê wê bandorê li ser nefsiyê te bikî. Tê wek dibên tê dîn bibe. Yani mecbûr e tu bidî û bistînî. Yani bi vî şeklî rojê me derbas dibûn. Piranî yani ev bû. Zat yani ew em bêjin diyalî em behsê yasê rojnamevanî bikin yasê yasê mafê mirova bikin min got jî yani yani insanekî rojnamevan çawa didixî eynî girtîgeh eynî kesên ku tawanê terorî kirine ew gelek bandor dikir yani diyalî nefsî de ew pîvanên Mafê mirova tê binpêkirin di wir de. Yani mafên rojnamevanî tên binpêkirin. Ji ber ku mafê min heye ku wekî rojnamevan muamele werên min re kirin. Heta dewgehê de yani li gorî yasayên rojnamevanî, li gorî yasayên rojnamevanî ku em bêjin ê herêmê Kurdistanê tev bigerî, li gorî wê biryar werê dayîn, li gorî wê her tişt werê dayîn. Lê ev tişt nedihat kirin. Ji ber wê jî mesela aciz bûm bi rastî jî. Yani mafê mafê min wekî ez mirovekî li wî zindanê dihat binpêkirin. Yani gelek caran me taleb dikir ji me dixwast yani. Bes bê netîce bû, bê bê fêde bû. Mesela carê her ben bêjin 15 roj mesela mudirê sêjinê dihat digeriya daxwazê me ew dikir. Me Êdî me behs nedikir yani. Yani carekê du care tu insanekî re bêjî mesela ez vî tiştî dixwazim. Ji te re peyda nekî êdî ez hewce ez ez xwe hewce wî nakim. Mesela mînak basît bidim. Ew doşakê ku me ser em radizan bêvarê ew batenî mesela gelek qirêj bû. Mesela du sal hatiye bikaranîn. Te zanî? Yani hew balgîf balgîf tune bûn. Yani serî xwe dîna ser çaketekî ser te xew dikir. Mesela ew bêhinê qirêjî ji wan tişna dihat. Dibû sedemê nexweşiyê te zanî. Gelek caran mesela me digot herî kêm va tişna ji me re bigarin. Ya jî derfetê bidin me ku em bişûn. Te zanî em bişûn û ji nû va bi kar bînin. Dîsa qebûl nedikirin. Yani her wek ka dihiştin. Ev dibû işte sedemê nexweşîn laş de yani laş insan de mesela gelî çerm de mesela gurubîn çêbibe, hesasî çêbibe, pizik derkevin. Mesela îlac te îlac mesela gelek cara me ser hesabî xwe danî. Yani me dikirî, te zanî. Yani hebû doktor hebû lê em bê fêde bû. Yani çawa merhemekî bidê te, tu rojekê tê bidî, rojê din tê çawa bi kar bînî. Mafê te jî heye her roj tu nikanî biçî doktor li bu derê. Yani her deh roj her hefteyekê biçî doktor. Lê her roj tu nikanî biçî doktor. Ji ber wê mesela mecbûr dibû ku me dikirî. Mesela melhem me dikirî. Lê te dîsa dila şê xwe dida. Ê her eynî ku tu cihê ku lê û qirêj e. Te zanî? Yani her dewamî ew nexweşiya te re çêdibe mesela. Ya mesela heta roja îro jî her ew nexweşî hîn dewam hîn ji laşê min neçûne. Ji ber wê jî mesela mafên mirovahî li wir pir kêm in. Yani dereceya herî kêm de ne. Yani dereceya herî kêm de ne. İnsan hêvî dikim, daxwaz dikim mesela ev rewş bê guhartin. Rewşî girtîgeha li ber çav re bê derbaskirin. Taybet mesela girtîgehên di bin çavdêrî hêzê emnî de. Ne mesela em bêjin girtîgehên îslahî de, çaksazî de. Dihê girtîgehên. Hêzê emnî çavdarî bê serêdanek baştir bê kirin meselen yani li gorî şert û mercên mafê mirova bibên bên çareserkirin. Ji ber ku her însanê ku ew kesî ku di zindanê de mirov di encamê de belkî bê tawan bê belkî tawan bê. Yani mesela mînakî wekî min ez bê tawan bûm. Mesela çima ez li wir de mam? Mesela gelek cara mesela çima 16 hêva ez li wir de mam? Yani çima sebeb çi bû? Yani mesela sebeb çi bû mesela haqas roj 454 roj zêdetir ez li wir de mam. Yani sebebê wê çi bû? Yani demekî em bêjin di rojê yekê de ez ne tawanbar bûm. Te çima rojê yekê de rojê dê hefteyekê de te ez bernadim. Piştî 16 hêva te ez berdim. Yani ev jî wek dibin binpêkirinê mafên mirova ye. Mesela saziyên Petrol Başûrê Kurdistanê vî dawî raporê xwe yê salê 2024 derxist. Gelek rojnamevan rastî îşkence hatibûn. Gelek rojnamevan rastî em bêjin girtinê hatibûn, kele û pelê wan hatibûn şikandin, saziyên meselen rojnamevanî hatibûn girtin. Her wiha meselen 2024 bi dirûn dewletê Türk meselen rojnamevan şehîd bûn. Li Silêmanî, li Mexmûrê, li gelek ciya meselen birîndar bûn rojnamevan. Yani em bêjin jîngehekî nebaş hatiye avakirin. Jîngehekî qirêj ji bo karê rojnamevînê hate avakirin. Ew jî sedemê xwe ku çi ye li Başûrê Kurdistanê her wiha li Iraq giştî em bêjin rojnamegerî karê rojnamegerî ne bi şeklekî azad e. Girêdayî meselen desthilatdarî ye, girêdayî em bêjin hizbekê ye, girêdayî dewletê ye. Ji ber wê jî meselen rojnamevanên ku bi şeklî azad dixwazin kar bikin rastî gelek astengiyan tên. Ji ber wê amar zêde dibin. Meselen amarê herên her belkî amarê 2024 kêmtir bûn ji amarê 2023 lê di wî 2023 em jî bîr nekin rojnamevan hatin şehîdkirin û bi tayarê dewletê dewletekî xêr xêr dewletekî cîran te zanî yani ev metirsiyeke cidî ye li ser karê rojnamevanî li herêmê Kurdistanê pêwîst e saziyên navnetewî her wiha saziyên civaka sivîl li herêmê Kurdistanê û saziyên ku karê rojnamevanî re eleqedar dibin demildest meselen ser karê rojnamevanî wek dibên jîngehekî paqij çêbikin. Meselen Parlamenê meselê ku niha werê hikûmetekî hikûmetê nû kabîneyê duhem ê dehem werê ser desthilatdarî li Herêmê Kurdistanê lazim e li ser vî yasanayê ser vê yasayê meselen bi cidî rawestê û karê rojnamevanê bi cidî bibe karekî azad ne bibe karekî meselen desthilatdarî. Ji ber wê meselen her roj meselen metirsî heye li ser karê rojnamevanê. Yani hêvîk min hebû ku ez bêm serbest berdan hew jî bi rê çapemenî azad ez bêm berdan. Ji ber ku çapemenî azad rolekî wî girîng heye di dosyeyên rojnamevana herwa dosyeyê civakê de rolê ragihandina azad gelek heye. Ji ber wê her bes mesela rojnamevanî azad yani min ji xwe re wekî çiyayekî li pişt min didît. Yani hêzekî wekî moralekî min didît. Min digot wê her rojekî bi rê ragihandinê azad ez ê serbest bêm berdan. Û ew roja hat. Yani got jî yani min her hêvî nedikir ez bêm berdan. Yani min digot ez ê sê sala xwe ceza xelas bikim piştê sê sala îhtîmalê tiştekî din derkeve ortê te zanî. Ji ber wê jî piştî ez hatim azadkirin wek dibên baweriyê min bi bi rojnamevanî azad zêdetir hat. Ew jî yani rojnamevanî azad mesela em bêjin kedê salan e. Kedê xûnê şehîda ye. Gelek di vê rêyê de mesela şehîd şehadetê giştin asta şehadetê. Mesela herî dawî mesela heval jiyan û heval Nazim mesela di vê rêyê de di rêyê çapemenî azad de şehîd ketin. Hêvî me her xort bû. Ser wê asê mesela zindanê de bûm. Nûçeyên her du hevala min bîstin. Ku şehîd bûne berxwedanê sedê Tişrînê de. Yani her hêvî me xurt dibûn. Te zanî her min digot xwazî ka ez derve bim, xwazî ka ev şer min bişopanda, xwazî ka ez di nav civakê xwe de bim. Te zanî piştî ku ez hatim Rojava ev wek dibên karê çapemeniyê azad, karê rojnamevaniyê rast wê her dewam bê, qut nabe. Wê her kedê şehîda meselen her tolê wan, qelemê wan meselen li erdê em nahêlin. Em ê her şopdarê wan bin. Ji ber wê jî meselen hêvî me her xurt bû di vî karî de û hêvîdar im ku em wek dibên herêm him herêmê Kurdistanê him şek giştî jiyan jîngehekî paqij ji bo rojnamevana bê sazkirin. Ji bo her rojnamevan kanibe karê xwe baştir bike. Yani karê xwe meselen bibê em bêjin çavê civakê yê rast. Qadê çapemenê azad wê her qadekê geş bibe. Ji ber vê jî meselen her kar û xebatê xwe min di çapemenê azad de dewam bikin. Meselen li ku derê jî bê xwestin em ê her wek bên karê çapemenê azad bibe bê karekî me yê sereke. Yani em em ê her bibin çavê miletê xwe. Her wiha di vê qadê de em dikanebin Yani rastî civakê, her wiha rastî dagirkeriyê, rastî her tiştî ku em derxin ortê. Yani di vê qadê de ez ê her dewam bikim. Ji ber ku ev qad wek dibên bû hêzek ji min re. Ku ez karê xwe dewam bikim û heta dawî jî em di vê qadê de em ê karê xwe bikin. Niha di rojê destpêkirinê ku ez hatime revandin heta rojê ku hatime azadkirin çapemeniyê azad çi li herêmê Kurdistanê bê çi li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê her wiha çi li Ewropa bê jî erkê xwe rabûn. Spasî wan hemiyan dikim. Ji ber ku karê Çapemeniyê azad ev be. Yani li pê dosiyên em bêjin kesî rojnamevan bernedê. Yani her wiha mesela gelek kar dike çapemeniyê azad. Ji ber wê jî mesela her hêvî me hebû ku bi rê çapemeniyê azad pêm serbest kirin. Mesela hinek hêz çapemeniyê din jî hene. Me belkî di hevpeyvînê de behsê kir jî yanî girêdayî desthilatdarî yan jî girêdayî hizbekî ne yan jî em bêjin girêdayî dewletekî ne em nikarin behsî kesê rojnamevaniyê bikin. Ji ber ku sînordar in. Lê çapemeniya azad her erkê xwe û rolê xwe ev bû. Yanî bigînê azadiyê her kesî ne tenê azadî rojnamevanekî bigînê azadiyê her kesî. Ji bo vê jî mesela spasî her kanalekî her radyoyekî, her rojnameyekî, her kovarekî, her ajansekî ku her daîm şopdarê vê dosiyê bû, spasî wan hemiyan dikim û spasiyan em bêjin Lijneyê Mafê Mirova dikim yê Herêmê Kurdistanê ku ew jî gelek bû alîkar di dosiyê azadkirinê min de. Her wiha meselen spasiya ev ekîbê avokatan, ekîbê muhamiya bi beşdariya meselen bi serpereştiya Beşdar Hesen yanî kedekî wanî baş hebû di Başûrê Kurdistanê de ji bo dosiyê min û dawî spasî her kesî dikim. Li Rojavayê Kurdistanê yanî berxwedanekî bêhempa tê meşandin. Yanî berxwedanekî dîrokî tê meşandin. Taybet li Sedê Tişrînê, li xetê Mûmicê. Rastî ragihandina azad, çapemeniyê azad rolekî wî girîng heye. Di rastî wî şerê de ku derxê ortê û ji bo ku rastî civakî her wiha rastî dagirkerî û rastî çeteyên dewletê Tirk bête aşkerekirin, çapemeniyê azad di wê rêyê de meselen gelek şehîdan gelek birîndar din. Herî dawî meselen Şehîd Nazim û Şehîd Cîhan di wê rêyê de şehîd bûn. Ew şehadetê wan jî wek dibên dibê hêz, dibê moral ji bo her kesekî rojnamevan, taybet ji bo min jî dibê moral û bo hêz ji bo ku karê ku li dawiyê xwe hiştine ew pênûsê wan em kanibin bi destê xwe dewam bikin. Yani vê dozê çapemeniyê azad. Her wiha dozê yani Erkê ku şehîda dayê me em bigihînin ser milê xwe û di wê rêyê re dewam bikin heta ku. Civakê me azad dibe heta ku em bigihînin Sûriyekê azad heta ku her kes bigihîne mafê xwe. Ji ber vê jî çapemeniya azad niha rolekî wî girîng e, rolekî wî sereke heye. Lazim e çapemeniya azad daha xurtir, daha zêdetir em wek dibên xwe aktîv bikin, xwe nû bikin ku em bigihînin armancên şehîdan, em bigihînin armancekî ku Sûriyekî azad, Sûriyekî mafê her kesî tê hebe.